Eve dûmahîk çaverêya 46 rojiye ya her du gencên pismamên hev Semyan Nasir û Neşwan Mistefayî ku di kemyûna li welatê Nemsa de ya 71 kesî tê de bûyne qurbanî, ew jî ji wan 71 kesa bûn. Ew li Nemsa hatine veguhastin bo Duhokê. Mamê Semyanî bi xwe li welatê Elmanya dijît. Li dema ku beref Nemsa çû ji bo vegerandina cenazeyê Semyanî, ew rastiya gencên Kurda li nava wê kemyûnê de ji bo Rûdaw dibêje. Ne bes sefer du gence tenê ne. Wek melumatên me û li gel polîsê Nemsa nêzîkî 32 kesan e. 32 kes xelkê Kurdistana Başûr in. Çar kes xelkê Kelar in. Çar kes xelkê Silêmaniyê ne. Sê kes xelkê Dêrebînê ne Êzidî ne. Sê kes xelkê Zaxo ne û du kes jî ev gencên me li vêrê îro em li vê rêwresmê de amade bûn. Û me bi rêka nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê em spasiya wan dikin, bi taybet spasiya Doktor Mistefayê ku karekî pîroz encam daye. Semyan û Nasir beriya çûna xwe pêşmerge bûn. Ewan li bereyê Tilisqof erkê xwe yê pêşmergatî eda dikir. Li dema çûna wan jî da ku qederê nehêla ew gehne hîviyên xwe, kesûkarên wan li Başûrê Kurdistanê daxwaz ji Wezareta Pêşmerge û Şehîd û Enfalkiriyên Kurdistanê heye ke wekû şehîd serederiyê gel bikin. Ev e jî qeza qedara bila min daxwazê ji hikûmeta xwe Herêma Kurdistanê dikin, cenabê serokî dikin, daxwazê jê dikin ke wek pêşmerge bihêne hesabkirin ke em jî wek her pêşmerge li nav rêzê pêşmergeyê bihêne wekî wekî şehîdên me yê dibeyîn û ke şerê dijî DAIŞê de. Pêşmerge û fermandeyê Neşwan û Semyanî dibêjin ew li dema eniya şer da wekû pêşmergê çeleng bûn. Gel me bûn me vê gavê wê nêtwayê tên heta vê gavê jî vê nêtwayê li gel me de di min bayla min de li gel me sengir de bi şev û roj. Gela cara heta saet pêncî spêdê 5:30 spêdê li gel me bi xwe de sengirî de bûn saet 5 spêdê em ê zivrî neve me qirê xwe qelbî û îstirahetê. Her du jî Semyan jî û Neşwan jî. Her du jî corekê pêşmergê di qehreman bûn kar nayête kirin ebeden. Ya Rabbî ez hewarê xwe dibînime te. Li vî cihî Pêxemberê Xwedê şefaetê bo Kurda biketim taybet. Li Guristanê bi amadebûna jimareka zor ji gundî û dost û nêzîkê di binemaleyan ku tê de mamosteyên ayînî ji dil daxwaza wan genca kir ewên beref welatên biyaniya diçin êdî stop li çûna genca bête dan. Çunkî renge ayîndeyê hind gencên dijî her mîna Semyan û Nasir bîtin. Di rîdanê cîhanî jî de her Kurdin dibine simbila meynetiya. Jê nûke de ew koça çêbûyî li rojhelatê naverast bû welatên Ewropiya. Ew cenazeyê keçîrokê serinc rakêş lê dikevin vedigerine Kurdistanê. Karan Elî Rûdaw, Kurdistana Şaxkê.